Rewşê, tu çi dibêjî? Ez ne hamîle me. Heta roja îro min derew dikir. Lê êdî xelas bû. Li qusura min nenêre Mirat. Ya goyê te dibizî tu çi dibêjî? Çawa te derew kir yanî? Ewladê min, zarokê min. Li min guhdar bike. Hişme! Gotinek nebêje. Devê xwe veneke. Ji bo Xwedê li min guhdar bike. Huş berde! Dest bırak! Hezar car heyf. Biçe bira çayê te nebînim. Hadi! Mirad. Ez im Rewşê. Mirad. Ez bi qurbana te bim derî veke. Tu bi xatirê Xwedêkî derî veke û guhdar bike. Ez tu carî naxwazim miradê xwe bixapînim. Tenê carekê min derew kir. Ew derew mezin bû bi ser min de hilweşiya. Miradê ber dilê min. Roniya çavê rewşê. Derî veke û guhdar bike. Êvarê sürprizekî min ji bo te ye. Sürpriza çi? Yani tu dibê ez navê sürprizî bêjim. Na Şîlan xanim na. Êvarê di saet nehan de were Hîvron Kafe. Ma ez dikarim di saet nehan de werim? Çareyek bibîne. Şşş. Li vir dinêre. Şîlan, ji kerema xwe re bacan jî hûr bike. Ez ê hûr hûrî bikim. Ez ê bikim neh dîlim. Neh. Hûrik hûrik. Bila neyê fehm kirin. Înşallah neyê fehm kirin. Jixwe ev bacan jî kal bûne, zû radizin. Wele carna ne wane ev bacan. Hema disekinin zix li çavê mêriv dinêrin. Hûn çi gotinê vala hez dikin? Hûn ê bacanekê hûr bikin û xelas. Ew çi pêvin? We serê min tev li hev kir ew. Şükür Miradê min. Ma tu li min guhdar nakî? Ma tu meraq nakî bê çima min wiha kir? Mirad, tiştekî bêje, biqîre, bigirî, hêrs bibe lê tiştekî bêje. Tenê tiştekî. Yek, du, sisê, çar, pênc. Wellehî te ez topê xistim keça min. Te malik li min xera kir. Ma li xalanê xwe neçûyî. Tu zanî çend zêrê min çûne? Te negot ez ê zêra belav bikim? Ma min behişte tu hîlebasiyan bikî, he? Pit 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 pit. Welle te ji guha kirim lê. Yanî te wexta zêrê bavê xwe belav kir. Ka çi ke dest te ha? Çil te zêde bû? Ma madalya bi te vekirin. Wijdana min rehet bû. Ne bes e? Ez tiştên wiha beredayî nakim. Bravo! Aferim, aferim! Hûn jî çepka xwe nin? Xêre mîqrop, çi bû? Ez bi qurbana çawa nikarim têkevim tuwaletê xelkê. Bihêle ez herim. La mîqrop, ma em xelk in. Wexta te zêr daqurtan baş bû ne? Ez sond dixwim. Gava ez çûm malê û bi bêhna firêh derket ez ji te re bînim. Bavo, ev çi tiştê tewşe mewşe ye? Bihêle, bila camêr here. Sond xwar wê bîne. Wel wel, camêr, ev e camêr. Lê tu hîn vî mîkrobî nas nake. Ew ê sibe were bê zêr wenda bûye. Na, bi serê te ez ê bînim. Bavo, tu dibê qey her kes wek te ye ne? Birayê min, her, her, her mala xwe. Xwedê ji te razî be xwişkê. De şeva te bimîne xweş keltoş. Ya şemoyê mîkrob. Sibenî zêrê min bîne ha. Wele bavo, xwişka min te gelekî tirsandiye. Tu ji gotina wî dernakevî. Ji felan kurmiye heram. Tu ji her oda xwe dersa xwe bişixul hadê. Xwişkê, tiştekî bêje ya. Ê Aram bavê min rast dibêje. Hat. Hat. Hat berxê min hat rab. Kurmî, helvî derî binere. Şemoyê mîkrob çi bîra kirî dîsa hadê. Bavo, go ez ê zêrê te bînim. Wellehî zêrê min nîne, ez ê ji te bistînim. Wa, ji bo çi ez ê bidim? Te nego ez ê zêra bixim nav dirim, ez ê zêra bixim nav dirim a û mişterî were. Ê, mişterî hat jî. Rewşê? Xêr e? Çi bû? Mirad li min geriya. Min got bila were lê mesele çi ye? Telefon kir ha. Haziriya xwe jî kiriye. Mister Semel, xêr e kiro, dîsa hûn dû çi nin? Neyse ez ana herim. Şeva we bîne xweş. Şeva te jî bîne xweş. Kurê min, qey te aqil avêtiye jina xwe ji malê qewitandiye? Ma Lorîn keça bavê te ye? He? Tiştê wiha li me nayê. Here jina xwe bîne, bila li hemberê te rûne û bipeyve. Wî jî guhêdar bike. Ka. Ka derd û kulî wî çi ye? Ka bê ji bo çi wiha kiriye? Dû re bixeyde û hêrs bibe. Eger hûn ji hev bixeydin jî li eynî malê bin. Ev der mala min e Mirad. Rewşê jî bûka min e. Tu bê destora min nikarî tişte bikî. Bavo, wê zarokê min çêbiba. Ez bi kêf bûm. Ez bi şên bûm. Dilê min perpitî. Lê ev kesa min digot wê bibe diya zarokê min. Ev kesa min jê hez dikir. Yanî jina min. Hevala min. Ez xapandim. Dilê min şikest bavo. Xençerek tûj li ser dilê min xist. Bavo, tu nizane bê çiqas dil û û kezaba min dişewite. Ez birîndar im. Ez birîndar im bavo. Tu jî bi heqî, tu jî bi heqî. Lê wê jî fêm bike. Gotinên xweş te bihîst. Tu pê re eleqeder bûyî. Ji ber wê ye rastî ji te re negotiye. Wê neparêze bavo. Eger hinek wijdana te hebe wê neparêze. Ez Ez wê efû nakim. Ax Lorîn ax, min xwelî li serê xwe kir. Xwezî min ba te nekira. Te dît te çi anî serê min? Hema rastiyê bêje, rastiyê bêje. Ka heta roja îro kê xêr ji rastiyê dîtiye ez ê bibînim, he? Te negota dibû? Qe wê pê nehisiya. Wê veşartî bûma. Qene be, wijdanê te rehet bû. Erê erê keçko, wijdanê min rehet e. Çawa? Hinekî rehet bihêle. Bila bifikire, wê hirsa wî jî biçûk bibe. Wê demê te efû bike. Heh, ez jî wiha difikirim. Bila hinek wext ser de derbas be, du rê hûn ê dîsa werin bi hev re bipeyivin. Te xetayê xwe fêm kir, ew ê jî fêm bike. Nizanim keçko, nizanim. Hûn Mirad nas nakin. Pir serhişk e. Carekê hêrs bibe qet sakîn nabe. Qel min guhdar jî nekir. Hema ji bo Xwedê jî be gotinek ji deva derneket. Ê îro na sibê wê hêrsa wî derbas be. Heta wê demê tu jî be mêvana me he? Ez ditirsim Lorîn. Ez ditirsim ku Mirad tu carî min efû neke. Heke her dem ji min nefretê bike ez ê çi bikim? Dibêjin ew kê ye? Lê nizanim. Çi heye? Ka bêje lê. Dibêjin yekî zanehê. Kesî ji hev xeydî li hev tîne. Navbera wan baş dike. Falan bêvan. Em herin cem. Wî keçiko ka kî ye? Dev ji ehmeqiyan berdin. Bi efsûn, fal, fen û fûtan nabe. Ew hemî fêlbaz in. Bawer nekin. Hema min jî wilo got. Wî keçiko çi karê me li cem wan heye? Tenê meraq kir lê. Hûn bi xêr hatin. Sabî. Wê hevala min were. Gava ev hat em vêxin. Bila niha vala vala venekeve. Heyf e. Ser çava. Heta were hûn tiştekî dixwazin? Na. Hindik ma were. Dereng ma. Li wî kesin were. Hevala min e. Di vî saetî de dîtina dolmuşan falan zehmet e. Mal jî gelekî dûr e. Ji ber wî dereng ma. Xwezî em bi hev re bihatana. Kalo! Kalo rabe! Çi bû, çi ye? Ev qufleya di derê de çi ye kalo? Çawa yanî qufle ye? Ez dibînim qufleyê. Lê te çima wiha kiriye? Ji bo diz miz nekevne malê. Kalo tu çima wiha dikî? Ma baweriya te bi min nayê? Ka bêje te çima ha xwe xemilandiye ha? Xemla çi? Te qufle li ku dî? Ma derketî derve? Kalo meselê neguherîne. Ez dibêjim çi karê wî li wir heye? Asas tu meselê neguhere. Vê saetê bi vî halî tu diçî ku ha? Kalo, baweriya te bi min nayê. Ez dibêjim tu çima dêrê ser min de digirî? Ha te re mifte. Tu diçî ku here. Gava tu li vî derî derketî venegere. Ez servîsa hazir bikim? Na. Hêbo hate lê nebû. Ez dibêjim Xalê Hemîd destûr nedaye. Yan na wê kesîn we hate. Ez fêm dikim. Diyariya wê jî di destê min de ma. Daxwaziyeke wiha ye? Bisekine. Şilan digere. Alo? Şilan? Tu li ku yî? Tu hatî? Li qusûrê nenêre. Nikarim werim. Tu nikarî werî? Çi bû? Sibê ez ê bêjim. Kalê min qufle li derî xistibû. Min hinekî mineqişe kir. Tu ew qasî benda min jî mayî. Li qusûrê nenêre. Na, xem nake. Ewk. Ez jî nehatim. Kesin tu nikarî derkevî ne? Ez dibêjim me minaqeşe kir. Ha. Ma fêm kir tu yê werî cem min. Na na. Na, sibê em ê bipeyivin. Şeva te bimîne xweş. A te jî. A te jî. A te jî. Em ev bikin. Ez hesap bistînim. Karê wî derketiye. Hesabê bîne. Heso, zikê min pir dêşe. Ez çi bikim? Dermanê li bam heye. Ez karim dermanekê ji bo te çêkim. Bila xêra dê û bavê min be. Bisekine. Qepleme. Wan ber çav kêreşê tarî derxe. Tu bi qedrê Xwedê kî lo. Şemo, wellehî nabe. Min ji gulan xwe sond xwariye wî. Hesena bê, devê ber çavkê derxe û dinyayê xweş bibîne lo. Aho, li vir binêre. Çi heye, dibêje. Dîtin û gotin nabe yek. Gelekî balkêş e ha. Mîqrob çi heye, zû bêje. Min pir meraq kir ha. Zimanê min nagere ez bêjim. Ber çavkê derxe tê bibînî. Hella. Mîqrob, kamcar bîne, bêje, belkî ez fêm bikim. Heyalê min xurt in ha. Jinek heye, lê çi jin e? Afet e, afet! Jin, jina çi? Erê, lê divê tu bibînî Hesena bê. Welleh û billeh dîtin û gotin qet û qet nabe yek. Haw! Halla halla! Gelekî balkêş e he? Erê, bi serê te gelekî balkêş e. Yahu Şemo, ez meraqa teqiyam. Ez carekê binêrim ma wê çi bibe? Na lo, ma wê çi bibe? Carekê binêre, poşman nabî. Çi xweşik û li hev e. Zerik e jî. Zerik? Erê. Erê lo, ma carekê me çi bibe? Hema bila gunhê min di stûyê Şemoyê Miqrob de be. Ji xwe rihê gulê jî pê nehse. Gulê! Gulê û jehr. Bawerî bi te nayê Hesoyê Belqitî. Min fêm kir. Ez nema kar baweriyê bi te bînim. Gula min hemî sûcê Şemo bû. Ew yê ez tahrîk kirim. Te bi guhê xwe bihîst. Şilan, ma em her dem wiha bin? Ma em ê çawa bin? Çi zanim, em wek xortin nûgihîşteyek dikin. Ma em mezin nebûne? Ê Mîran, tu bi kalê min zanî? Dizanim. Restoranekî pir xweş bû. Min diyariya te jî neda te. Ha, bisekine, ez bidim te. Ev çi destê te de? Ev. Erê ev, ev diyariyê hûn çi dikin? Erê, diyarî ye. Min ji bo te kiriye, kerem ke. He? Evladê xirab, tu dînî, tu çima boyî min diyariya dikirî? E tu mezinî me yî. Hema min got ez diyariyek ji kalê xwe re bikirim. Evladê xirab, ma te aqil wan da kiriye ha? Ma te jî wişin cem Elodîno? Kuro ev çi te boyî min hurçik kirî? Hırç. Hırçık. Selamu aleykum. Wey aleykum selam. Tu bi xêr hatî. Çawa yî birako? Dest birako ez birçî me. Ma tiştek ji bo taştê falan heye? Heye heye ser çava. Kerem ke. Do bi şev jina te hatibû mala min. Bixça xwe girtibû hatibû. Qey te ji malê qewtan. Sermezin, ji te re dibêjim. Do bi şev jina te hatibû mala min. Ho! Ez zanim. Lorîn hevala wê ye. Wê got bila were cem min. Serê te mezin e lê welehî huqasa me jî serê te tune yê. Ji xwe çi kir ew Lorîn xanim kir. Ez naxwazim rûyê wê ê heram bibînim. Tamam, tu naxwazî bibînî. Çima ez dibînim arkadaş? Suç û gunehê min çi ye he? Afiyet be. Ê dest birako, tu çawa yî lo? Ne baş im Reşo. Ne baş im dest birako. Nava min dişewt. Gava ez dergûş û tiştê min kirî ez dibînim kezewa min arvê dikev. Yaw terî pê re bipeyvî, nabe? Wellehî Mister Simbil, ji sala meha carê te gotinek rast got. Yaw her bi jina xwe re bipeyv arkadaş. Belkî derdekî jinikê hebe. Belkî ji te re bêje. Belkî tu efû bike. Ez wê efû nakim. Pêşin biryara xwe nede. Mêzeke ez jî çend kulfeta dinerim. Yanî her kes û qeweta xwe yan li hev werin yan jî mesrefa wê bidin. Patron ma ne eyb e? Çi eyb e ya? Çi eyb e? Wexta tê serê min ne eyb e. Hema ez behsa heqiyê dikim eyb e ne? Neyse tu goh nedê. Lê here pê re bipeyve. Jina tê ye. Na Reşo na. Çi bibe jî ez efû nakim. Qet. Rewşê li ber nekeve. Îro sibê wê bi te re bipeyve. Xwedê bike bipeyve. Wî keçiko, mesela me jî bû mesela Heso û Gulê. Gava Gulê tenê ma ez û Şîlan li cem razan. Niha jî ez li vir im. Ax ax xwelî serê rewşê. Şîlan ewa cegeran difiroşe ne? Wî keçiko, ji xwe ev mesela min ê hamîletiyê hemî sûcê Şîlan û Mîran e. Min deftera Ferhat de dît ku Şîlan û Mîran ji hev hez dikin. Ê piştî ez elimê min jî xwest ji hinekan re bêjim. Lê Şîlan bi min sond xwar ku ji kesî re nebêjim. Min kir û nekir ev girêk mezin bû. Wan jî gotin qey ez hamîle me. Niha jî ez bê mal, bê xanî û bê mirad mam. Xwelî serê rewşê. Xemgîn nebe, wê ew jî bixwaze bi te re bipeyve. Lê divê ez herim, ez êvarê werim. Ê hadi bi xatirê we. Oxira te xêrê be. Qewet be. Wî keçiko, te behsa wî camêrî kir, gelo em herin cem wî? Min ê jî behsa wê kir wele. Efsûna wî falan bi kêr tê ha. Xwişkê mavdora xoce ye? Erê. Wî keçiko, çi dorek dirêj e. Erê, dibêjin çi dibêje derdikeve. Wisa ye çi bixwaze dike. Xwedê bi gotina devê te bike keçiko. Înşelleh, înşelleh. Min xêr hatin. Ser çavan, em hatin cem xoce. Ez zanim xoce got haya wî jî heye. Wî keçiko, te dît ne? Çawa hîs kir? Derdê wê çi bû? Ax ax! Wele zilamê min ji min xeyîdiye keçiko. Efsûn e, şîrinbûn e, lazim e ji bo we. Bisekinin. De Xwedê bike, wele bi kêr bê ez ê beranekî şer jê kim. Bisekine. Ev çi ye? Ew riya me ye. Tu çi dibêjî ha? Çawa riya te ye? Ew riya me ye, tu nika ji vir derbas be. Tamam. Ez jî ji rêyekî din derbas bibim. Nabe, tu carek ketî vê riyê tu nika jê derkeve. Gerek tu pera bide me. Na amojnê tiştek nabe. Pîde jî gelek xwe xweş e ha. Tu vî karî hal bik tu çiqas pîde bixwaze ez ê ji te re bikirim. Çûn bixwe. Welle. Tu qet û qet merak neke. Tamam ez ê hal bikim. Ê tê kînga hal bikin? Divê gava apê Hesen ne li dikane be em ê hal bikin. Êvarê jî dibe. Ez ê dînim sê ciyan. Ê pir baş e. Lê wê hinekî masrefa we hebe. Gerê ez sîstema ava bikim. Tu qet meraq neke. Çi qas lazim e? Ya xwe bidin alî. Ma hûn neşikiyanê çi ne he? Ya dest ji min berdin. Hey! Dest keşke berdin lan! Hûn çi dikin vira lan? Hûn çi dikin? Ha? Ağa tu baş e? Pişta min. Xwedê te nehêle. Ma tu li vir jî derketî hemberê min. Tu dînî çi yî he? Lorîn bisekin. Lorîn! Qet li dû min nê. Temam? Lorîn, bisekine. Ez ji bo te tê ji ku derê hatim. Lorîn, dermanê Îdris axa. Lorîn! Ah! Ah! Çû. Ah! Axa pişta te çawa ye? Pişta min ji dî derket. Ah! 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 Axa îşê me qediya ka perê me? Ser çavê Îdris axa. Herê çi? Kal vir binêrin. Miral müşterî binêre. Wê ceger bişewtin kalo. Tu binêre. Me re du cigere bavê. Di cigera bavê şagir. Serçawa. Te fêm kir nebê got çi? We gelek tişt gotin lê nayê bîra min. Wî, ma min çawa fêm nekir? Ji xwe li jinikê nivîsand û da destê min. Ji bo em li hev werin gotine hinek porê wî kesî jêkin û têxin nav qalikê pîvaza xerabe. Êy, îja qalikê pîvaza xerabe? Dû re mûyê pisîkê jêkin têxin nav û piştî nîvê şevê bê şewitandin. Nihayê çi bêhna wê nagênî bîne? Ax hevîn ax! Carinan bêhna genî pê dikeve ji bo bêhna xweş jê were. Wî keçiko te dît ne min çi gotin kir? Gotinê qerase ne ha! Min ji bîr kir ka em ê porê min ra çawa peyde bikin. Ez zanim em ê çawa peyde bikin. Aramê min dibêjin zirav. Qewet be. Bavo, qewet be. Sax bi keça min. Tu ji bo çi mîna sêwiyan li vir rûniştî? Here cem jina xwe. Jinik ji derd û kula dîn bû, dîn. Bireve, bireve. Aferîm, aferîm. Welehî keça min te bi gotinekê camêr şand. Divê ez jî wisa pê re bipeyivim. Eferim ji te re jî keça min, eferim. Bavo, hûn çawa dost in? Hinekî mudaxale bikin. Ya û tiştê rewşê jî kir ne tişt bû ha. Bavo, ez ê herim bi xalê Hemîd û apê Sêdo re bipeyivim. Bila rîspiyê me bikevin navberê û wan li hev bînin. Hoo Lorîn xanim, tu jî li vir î? Va çi tesadûfe xweş e. Îdrîs! Ha ne bavê te ye? Ê, ha bavê te ye, ha bavê min. Hele ka bavo destê te maçî bikim. Ez jî Îdrîs, Îdrîsê devlebend. Keça min, ev kelmê ji çi ye? Tu ne reşo ye? Merheba. Lorîn behsa we dikir. Xorto merheba. Were safî bike. Lorîn behsa wê dikir. Xelas bûn tune he? Of! Of! Lorîn. Lorîn xanim çi xweş heneka hez dike. Navbera min û wê de av derbas nabe. Ji ber wî ez zanim kengî hêrs dibe, kengî heneka dike. Mesela niha heneka kir. Tu kî ulan kelmiş? Babo qe hûn van derana temîz nakin? Hele bine qilêrê de nêxwanê yaw. Bi ser van derana pakij bikim, dûr em ê bipeyvinin. Delalê lorê lorê delalê lorê can delalê lorê lorê delalê xorê can. Qewet be. Qewet be. Xalê Hemîd, wextê te hebe em hinekê bipeyvin. Serçava keça min kerem ke. Mesela Murat û Rewşê. Murat bera Rewşê daye. Erê, wî bênamsî wiha kiriye min bihîst. Xalê Hemîd, hûn rîspiyê me ne. Hûn alîkarî bidin em wan li hev bînin. Rewşê xeletiyek kiriye lê gelekî poşman e. Ne ev kasê hêsan e. Çawa yanî? Rewşê tiştê xirab kiriye. Heq kiriye. Bila hişê wê were serê wê. Wa. Tu ji bûyî hakim û savcî ne? Kes vê heq nake. Temam, rewşê derew kiriye. Lê zilamê jî heta vê demê qedr û qîmetekê wiha nedayê. Ha, derew kiriye. Jin û mêr divê derewan li hev nekin. Ha, a din ev mesele wan e. Mîran bi heq e. Divê mêrim nekeve navbera jin û mêra. Xalê Hemîd, tu çi dibêjî? Em ê karibin alîkariya wan bikin, ha? Heh, em dikarin kamerekê bi vir vekin. Li vir nabîne. Tu eyb dike ha, apê Hesen û bibîne. Wel wer, ber çavê xwe nabînî, îja wê kamera bibîne. Heh, em ê duda jî karin li vir vekin. Temam baş lê ez ê çawa temaşe bikim? Çareyê her tiştê cem aramê baqile ye. Tu yê ji kompîterê temaşe bike û ez ê her tiştê hezir bikim. Tu jî pîdeyan hezir bike ha. Temam ew hazir e. Wî min xwe dît. Ey ez çi nexweşik derdikevim. Tu berê vêya biguher nabe. Tu berê xwe biguhere hêsantir e. Aferîn bejin ziravê min aferîn. Ez ê tiştekî bipirsim lê neke niha. Temam temam. Em ê niha Hesoyê Belqitî bibînin. Erê. Aram. Ew ê ji me bibîne an na? Bavo ez îro pir westiyam ya. Ya oğlum tu bela serê min e lan. Her mala xwe. Va çi? Kanê ez ê rakim. Selam kelmiş. Ji te dibe merseriya xwe. Ya bisekin te çi navekî xweş li min kirî bavo. Ez ê rayijim. Tu mewestê. Ulan kelmiş. Tu kî yî oğlum? Tu ji ku derket? Bavo, Lorîn hatibû gundê me ji bo alîkariya mekteba a. Wê demê me hevdu nas kir. Min fehm kir însanekê baş e. Ji bo wê ez hatim vira. Ya xêrê ji vê serê virt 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 virt. Te ji guha kirim ya. Ji te dibêm her mala xwe. Bavo, em destê xwe zû bigirin. Em dereng bimînin. Lorînê bixeyde. Wê çaxê nabe. Dihadê ez ê êdê ji te re rêve bibêm. Dihadê. Dihadê ez ê rêve êdê ji te re bibêm. Dihadê hadê. Bavê min dîsa dereng ma dema sohbetê diguhere. Çi? Ev çi ye? Li dema sohbetê bi telefonê dilîze ez jî dibêjim nelîze. Aram, telefonê berde. Bavê min li ku ma? Neyse, hadi em dest bi sohbetê bikin. Tamam, sax be ka bide. Na na, ez ê heta hundir bînim. Ma ne eyb e ji min re. Allah Allah, çi rû şiştî derket ya? Ez dixwazim em li hev werin lê Mirad qebûl nake. Pir bi înad e. Ez dibêm rîspî û aqilmendê me pê re bipeyvin ê hinekî nerm be he? Na keçko, wele hûn wî nas nakin. Serê wî hişk wek kevir e. Gotin di serî de nare. Divê em rêyek din bibînin. Li min binêrin. Hûn fal malan nafikirin ne? Guh nedin tiştên wiha û nexapin temam? Na canim tiştê wiha dibe ne rewşê. Lorî! Lorî! Em hatin, em destvala nehatin a. Kam va torbana dênin ku derê? Min kirî na. Çi? Te kirî? Tu çi dikî ha? Çi karê te heye li vir? Tu qet ji xwe fedî nakî? Yek carna wan henekê cidî jî dike. Biçehme, hedê. Lê em îvan in. Ku biçehme. Torbe. Hedê. Keça min, ew kî bû? Min got qey hevalekî te yê. Belengazekî berhanê ye. Ne dînê lê zû baweriya xwe bi tişta tîne. Yekî jê re bêje merheba dibê qey aşiqê wî bûye. Ji gund hatiye. Ê welehî baş e. Awayê qismetê te jî vebû. Te ji gund hatiye ha. Xeber bidê bila wer te bixwazin. Nekenin. Keça min Lorîn hêrs mebe. Welehî ji ber ku baweriya min ji we tê û ez zanim hûn xerabiyê nakin ji ber wî ye deng nakim ha. Ya na lezê bavê wan bînin ber çavê wan. Hadi ez birçî me. Ji ber xwarinê hazir bikin. Ê wele jî birçî me bavo. Ez ê her li benda te bim. Bi şev û bi ro, bi roj û bi mehan, bi meh û bi salan, bi ho heta dawiya emrê xwe. Ez jî zanim, tu jî zani. 75 milyon jî zani. Ez ji te hez dikim, tu ji min hez diki. Lê lê lorê, lê lorê kira sorê, lê lorê lê lê lorê, lê lorê bejna zirav, lê lorê ava gola, lê lorê bavê xwestê, lê lorê lawo neda, lê lorê lê lê lorê, lê lorê lê lê lorê, lê lorê lê lê lorê, lê lorê kira sorê, lê lorê fîstan sorê, lê lorê bejna zirav, lê lorê ava xuş xuş. Lê lorê me xwestî bû, lê lorê bavê neda, lê lorê. Of doxrî, of. Wellehî dengê wî jî xweş derket ha. Ê tu dibê çi Lorîn? Bavo, tu ji henekan neke ha. Tamam keça min tamam hêrs nebe. Lê wele dengê wî xweş e. Bavo! Ez her vî kelmêşî biqewtînim. Wellehî heta ez wî neqewtînim ji ber re xew tune yî. Aram, tu çi dibêjî? Tê karibî hinek porê Mirad bînî, he? Wele karekî zehmet e. Ez ê çawa porê wî jê kim û bînim? Wî, Aramê bejin zirav. Te alîkariyan bike lo. Ser çawa lê ka ez ê çawa bikim? Aram. Çi? Tamam tamam ya. Lorî. Lorî. Lan kelmiş. Herî ji vir. Me ji xwe heneke kir, besî dî ha. Wellehî carek di tu werê ez ê her du çavê te derxim. Ez ê serê xwe bêm cih li taxim. Herî ji vir. Tamam her di ser çavê İdris axa ez ê herim. Bila Lorîna xanim rehesiz nebe. Lorîn! Hîn dibe Lorîn. Her ji vir lan. Lorîn! La herî ji vir. Birako ev çi hal e? Ma te heta kîngê wa razê yaw? Wawêlê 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 til halê vê malê. Welleh eyb e lo. Rabe em van dira bidin hev hat. Naxwazim. Xem nake em dû re bidin hev. Min ji te re nan anî. Ji kîsê xelefa bê miz. Erê welleh mala wî ava. Hadî rabe. Naxwazim. Ya bas e niçe niça te ya ev çi ye ya? Yaw ji xwe çi dikin ev jin dikin. Tu dibînî? Berê ez, niha Mirad. Gulê ez xistim haletê mirinê. Wey law, wey law, wey law. Qabile me. Tamam lo, ma min çi gotiye? Hêrs nebe. Tu bi xêr hatî Zehşîrinê. Of! Ev çi ye? Bira nigê te yê kubar û nazik pêla erdê sar neke. Bira tu nexweş nekeve. Ê ez boy wî xizmeta te de me gula min. Bu nere? Yek. Ez ne gula te me. Du du. Dema ez te dibînim hêrs dibim. Madem li hev dikeve İdris. Te fêm kir ha? Ez zanim tu vedişêre. Tu ji me hez dikî. Ez ji te hez dikim meraq meke. Of! Of! Tu gul ez bulbulê te me, tu zînî ez memê te me, heta sax bim li dinyayê tu ya min î ez yê te me. Tu gul î ez bulbulê te me, tu ciger ez canê te me, heta sax bim li dinyayê tu ya min î ez yê te me. Çay, çaya germik û nermik. Ka çayekê bide ka, dilê min çûye. Wila mîqrop, ka zêrê min? Welle Keltoş ev çend roj e ez qebiz im. Dikim û nakim nabe. Wel wel! Mala derewa bişewite, îcar qebiz bûye. Oxlim madem tu qebiz bûyî, misîl vexwe, îlaç bixwe, tu çi ziqûmê dixwe bixwe. Ez zêrê xwe dixwazim. Em ê hel bikin Keltoş, zêrê te di garantiyê de ye, tu mereq neke. Do min hinek tişt dî xera bûbûn. Wana gerek tamîr biribin. Boy wiya ez hatim. Ula yek bi yek werin lan. Ha dînana gib ser hev de tên ha. Destbirako, wiha nabe. Rabe ser xwe em hinek bigerin yaw. Naxwazim. Ulan kurmî, îdî silav jî tune. Silav bavo. Wel wel, bejna zirav. Destbirako ev çi ye ya? Hema nirc û hey niç. Ya û tiştek bêje, baş an xerab, xem nake. Naxwazim. Ya bira ha ho ho. Ew bi ser min de neyên. Tiştek naxwazim arkadaş. Naxwazim. Hella hella. Ya û tamam tamam xem nake. Naxwaze rûnê tamam. Divê em diyarî ji nav lepê kalê te derxine. Eger wî nivîs bixwîne wê malik li me xirab bibe. Wellahî ez nizanim em çi bikin. Em çawa jî bistînin? Ji wir naçe jî. Qewet be ji we re zehmetkêşên welat. Tu bi xêr hatî Eliyê min. Xêr e, xortê hêja, dermanê mişk û mêşa. Ma zarokatiya te hate biyar. Na, Mîran diyarî da min. Ev cara pêşê ye ku yek diyariyekê dide min. Ma ne ecêb e. Ma çawa ne ecêb e serşemamoko? Li vir tiştek dinivîse, ka binê çi ye? Ka bide min ka. Ez alim û zalimê vê dinyaya derewîn im. Kinê çavên keçikê bajariye tiştek nanivîse. Tenê dibêje hirçoka pêlîstokê filan û bêvan. Elî, alîkariya min bike. Aqil sivik û evîndarê tirrek. Tu meraqê neke. Dîsa ez ê hal bikim. Ya tu jî bi tiştekî nizanî. Li halê malê binêre. Destbirak, tu birçî nebûyî? Ma va şîrketa bavê kê ye? Misir Simir. Ê Mirat abi, tu çawa yî? Çi? Ya min got tu çawa yî lo? Ma tu doktor î? Tu bi xatirê we. Xatirê te jî bavo. Hadi lan, kurmî. Normal ez ne wiha me. Tu çawa yî? Ne baş im. Na ne baş im. Na, min got niha tu çawa yî? Ez jî wê dibêjim. Ne baş im. Ne tenê niha. Ev çend roj e ez ne baş im. Çima ma tu nexweş î? Çi bû? Nazê, henekê xwe min neke. Çima? Gava ez henekê xwe bi te dikim kêfa min tê. Ez zilamek xirase me. Lê gava têm cem te dest û ningê min diricifin, gotin di devê min de pûç dibin. Ez ê çi bikim Nazê? Wele tê hîn çi bikê? Tu wek bilbil dipeyivî. Ez naxwazim zêde dirêj bibe. Ez ê ba dilê xwe bikim û bêjim. Ji te hez dikim. Qepla me, ma mûsil li cem te heye? Divê ez vê zêrê ji zikê xwe derxim. Na wala misîl tune lê dermanek heye. Min çêkiriye û gelekî baş e. Tiştê te berê îcad kiriye em zanin. Tiştê xerab neyne serê me. Yaw ez dibêjim bistîne. Problema derket li me vegerîne. Qepla me. Ez ê çawa vegerînim? Neyse, ka bide min. Yaw bi hesena vê xwe bawerî bîne yaw. Temam qepla me. De xatirê te. Oxir be, şîva zehmî kurm be. Aram tu diçû ku? Ya karê min ê ciwan. Madem ji xwe re nê mîsket bilîzin dûr re here. Minik ecemî dîtine nizanin bilîzin. Ka bê bi Xwedê? Bi Xwedê lo, tu fal in nizanin bilîzin. Em hem herî mîsketê wan ji wan bigirin û werin. Wele fikrekî ne xirab e. De hadî Ömerî qaqa. Bes e, te serê min gêj kir. Ê serê gêj bo sihetê baş e. Em derkevin ji derve, piyase bikin xortê hêja. Kes ji vir tune nika derkevim. Şîlan çû bazarê bira were. Ê ma ev petêxê Adil Cewaz û Bedîsê çi dike li vir? Çi çi? Te dît çawa bi navê xwe zane. Kuro ew li derve çi dibe? Gelo dîsa rovî tiştek kir? Çawa? Ka em binêrin. Nazê? Tu çi dikî van deran? Ew hinek karê min hebû. Bise alîkariya te bikim. Çi karê te hebû? Xwedê bike karekî baş be. Înşallah baş e. Lê niha ez jî nizanim. Kî ye? Kî kî ye? Ê êwî ku te xistî wî halê xweşik? Hîn tiştek ne belî ye. Lê em peyivîn. Mesele ciddî ye. Dê bêje lê kî ye? Te ez ji mereqa kuştim. Reşo. Reşo? Reşoy me. Reşo zewicî ye. Bi xwişka min Sara re. Çi? Zewicî ye? Beşdarî hûr hûrî lê kir, xwe girt ser banan. Ji gula xwe hêmanek rê kir, ji êş û janan. Ji gula xwe rê hêmanek rê kir, ji êş û janan. Berfatî hûr hûr lê kir, xwe girt ser banan. Ji gula xwe rê hêmanek rê kir, ji êş û janan. Ji gula xwe rê hêmanek rê kir, Ji îş û janan Yarê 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 yara min î yarê Dema çû nav dostan nebê ez bê warîm Yarê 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 yara min î yarê Dema çû nav gelan nebê ez bê warîm.